So, YouTube. Du bist live. Danke. Hûn çawan baş in xwişk û birayên hêja êvara we tev de bi xêr sêvî kim hûn tev de baş bin tev de rehet bin bi sefha qehreman êzîdî ya nû ya lass mal hier lass nee nee meine Gläser danke. Sefha Qehreman Êzîdiya nû Qehreman Êzîdî silav û rêzê xwe ji we re şînê birayê delal. Ez hêvî kim ev sefha ne wê girtin ev jî ne wê lexokirin. Ji ber ku xefafîşi leyl yan jî çilê şevê Nêna kom şon. Ser çavê min birayê min ê hêja û delal ser youtubê jî. Ez hêvî kim hûn tev de baş bi rehet bin. Xet zeîf xwe wekê barkim li cem e. Deqakê li ser xetê bin xwişk û birayên hêja. Birayê we Qehreman Êzîdî ji we re çend gotin ev bêja. Telefon fon kêdî. Ez hêvî kim werê vegere. Ha. Abğox. Abğox li vê derê. Zo. Ya. Okey. Okey. Birayê delal schlechte Netz çima ya? Sefha YouTube hûn baş rehet in birayê min î delal. Lêş seker û sefha tek birayê min sefha min girtin ji ma ji ku zanim çima? Hengî dijmin û neyarê min zêde bûbûn sefha min girtin. Ma ji ku zanim Sebeb çi ye? Facebook geht nicht mehr, mach YouTube aus. Nizanim te çi gotiye birayê delal. Meinst du das kommt von YouTube? Das kommt aber nicht von YouTube, birayê delal. Das ist ja Netz. Netza me carna li vê dê eliqê li vê dê sekinê. Hûn tev de bi xêr hatin, serçava hatin birayê delal, xwişkê hêja. Abdullah Kobanî, Em ê derbas bin, Abdullah Kobanî derbas kin birayê delal. Navî çi xweş e Abdullah. Abdullah Kobanî. Li ser sefha YouTube jî em hev re ne hek sefha wê hat girtin sefha YouTube vekiriye birayê delal. Sefha Facebookê. Rûpelê Facebookê. Birakê Evdilxwedê êvara te bi xêr. Gelek spas çawanî birako. Kerem ka kerem ka. Ka biraderê me ye. Gelek spas çavê te maç kim birakê Evdullah. Birakê Evdullah ev Evdilxwedê. Rab ser xwe xweşik rûne birayê min xwe pal nede ji paldanê acizim. Îma min tişteya tu ne rûniştî qurbana çavê te ma rûniştina te û karê te bi ser min e. Wek tu wek mesela mêrkê ne bi rojiya girêya bê zi bi rojî me bela xwe ji min vekin. Îma roj Tu bê zi Ê Kerem ke birayê Evdullah tu çixwaze ji me bibêje. Çavê te maç kim gelek spas birakê min. Ê. Belê. Ser çavê min bi te ve û kobana rengîn ve kobana xweragir ve. Birayê Evdullah tu çixwaze ji me re bêjî? Tu niha. Tu niha li ku dê yî? Tu li Cezayirî? Tu li Cezayir çi kî? Tu kar dikî li Cezayir. Tu neçûyî Kobanê bi heft sala? 2014 çûyî Kobanê. Te hej rewşa Kobanê heye? Tu çûyî û tu hatî belê. Tu çiqasî mayî di me'rekê de? 27 roja. Tu jî di nava şer de mayî? Te şer kir? Her bijî ji te re. Hema te taba xwe bi kêmasî te taba xwe kir nav nav şoreşê. Gelek spas gelek spas çavê te maç kim birayê min. Xwedê bernamicê min vekiriye çi dilê te de heye dilê xwe de bêje birayê min çi dilê te de hebe ez amade me û ez misteedim ku ez bersivê te bidim. Kerem ke. Ê dilê min de ez kê gotinek ji te pirs kim çi mişkila çi mişkila kurdê nê êzîtê nê welatê me hê ê Sûrê heye çi mişkila êzîtê Êraqê yanî çi mişkila ve ew mişkile çi yê em kurdê Sûrê em nabêjin va êzîd e em nayê va kurmanc e em nayê va filan û em nayê va filan em hemû kurdê hev dû. Ê birayê min seqafeta seqafet û pêşketina Kurdê Rojava xêr şikl e. Ji ber ku Kurdê Iraqê bêtir bi dîn girtine, bi camîya girtine, bi şêx û mala girtine, bi helal û heram girtine, welat ji bîr kirine, edet bîr ji kirine, kult. Çawa girtine? Ê ew dibêjin xwe, ew ji xwe re bêjin, ew ji xwe re bêjin dîn, dîn û îman. Ez zanim, ez ez zanim tune, ez zanim tune tiştik nine. Dîn û îmanê wan jinik û pere ne. Te fêm kir? Erê. Ê baş e birayê min tu qenaeta xwe bike qenaeta. Û kurdê me Iraqê xweş î. Belê. Ti carî ewna nefikirin ku yanî kurdê me Sûrî ku ser hereka û ser birjewaniya kurdî hene. Yanî ewna me kurd tew nahesibîn yanî ew tew nahesibin ku ev kurd. Rast e. Na na û kurd hesab nakin ma ev dibêjin abê hûn Sûrî ne. Pêşî lacê ê Sûrî bûn û piştre bûn Sûrî. Eçûm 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 New Yorkê eçûm Iraqê. Birakê Baha kerem ke birayê xwe be. Ser YouTube belê. Ez çûm jî û li qapî Îbram Xelîl ez saet yekê êvarê lê bûm. Belê. Êvarê saet yekê şev û zivistan bû jî. Erê. Ez dibêjim ya va katê nê çi îcratê te hene ez te çar bikim divê tu Kurdê Sûrî tu divê ku yek ji te re bibe kefîl nizam çawa bê min ya min ez Kurd im tu Kurd î divê erê welleh tu jî Kurd î ez jî Kurd im û welatê te û te nikanî hev. Qurbana çavê te ew dînê wan, îmana wan, pere û cins a. Ber ti kes ji wan ji min re nebêjê hindik hindik hena camêr hene di nav wan de ez nabêninin hena lê nisbe gelkî biçûk. Nisbe gelkî biçûk lê wekî de evê de hemiçik birayê min ê hêja û delal. Ez ji birayê xwe re bêjim cins û dirav. Bi diwan Ne Kurdistan, ne dîn, ne îman, ne edet, ne teqalîd tiştekî nas nakin. Û xwe ji her kesî kurdir dikin, xwe ji kurdî kurdê dinyayê tev de kurdir bînin û xwe ji misilmanê dinyayê tev de jî misilmantir bînin. Gelkî baş e, hereka wan jî gelkî baş e. Ê li wan pîroz bê. Hereka wan baş e. Ê îro li ser telefonê dîtiye ser Facebookê. Dibê ew kurdê wê derkê li ser reîsê Misirê berê ê ku mirî li ser wane nimê dikin wa ew ser vî nimê dikin wa ew ev ser Misirê wî ne dînê wî heye ne îmana wî heye ew ew ji dibî jî ez însanê misilman biqasê însan kurdê me hatin kuştin lan tu çima te rê kir te çiya berê kî te te mînak nekir te çiya destê xwe ber xwedê venekir çiya fatiha ser ve însanan nekir. Çira îmana xwe bi însana nabînî? Te çira însanekî birîndar te ji wan re tiştek çar nekir? Te çira yanî îrade te ku ji wan re tiştekî nexwest? Te çû ser reîsê Misirê ku biqwa sal bû pênc salê wî ew hepsê de ye, îro ji hepsê de mirîye, tu hatî li ser tirbê tu hatî li hundir camiyê de jê re xiyabî ye li ser wê gumî dikî. Ew me tu. Birayê min ma Reîsê Misirê Kerkûk ji wan re ava kir, Reîsê Misirê ji wan re Zaxo û Dehok ava kir, ji wan re Erbîl ava kir. Reîsê Misirê ala Kurdistanê di nava Kurdistanê de rakir, Reîsê Misirê Sedam ku Sedam ji wan re tune kir, birayê min Reîsê Misirê çi nekir û çi nekir. Ez jî bi wan nakim. Ez jî îtirafê ne bi şexsê wan dikim, bi nisbek çûk ez bi wan dikim lê evê de jî îtirafê bi wan nakim. Bawer bike ji Xwedê. Ez ne wan çavê xwe de kurd bînim. Ez ne kurdistanî bînim. Ez ne welatparêz bînim. Ez ne kurdperwer dibînim. Ez tiştekî nabînim. Û bawer bike yanî exlebiya wan, bêtiriya wan ji wan ez bira jî ji xwe re hesab nakim. Birayê min, gotinê xwe yî talî bêje mêvanê min zaf in. Gotina dawî. Hîro, hîro min bacekî din ê dît. Ew ser Facebooke ê dere zatî çûyî cem Mesûd. Erê. Min ser ser sûretê wan nihêrî ê îdara zatî destê xwe dayî Mesûd û bi rûjî wî de bi wejê wî de dinêrê Mesûd destê xwe dayî wî Mesûd serê xwe daxistî erdê û erdê de dinêrê. Ya ma jê te hêla. Jê te serê xwe rake bira Xwedê Teala dîsa wejê te bîne ku tu kî la. Şuxlê wan ê xerab ê. Şuxlê wan ê xerab ê birayê me. Birayê wan birayê wan ê mezin birayê wan ê mezin ê ji wan aciz bê ji ber wilo. Baş e birayê Evdilxwedê. Navê te ji niha û pê de birayê Evdilxwedê ye ne birayê Evdela ye. Dê fekr mişkile ine Murzi Zeîm lê Cemaet el Îxwan el Muslîmîn. Bira belê birayê Ferhat Ferhat Kurd ye zê pişt ji te re bêjim. Biraderê min î ser sefha min a YouTube bi Komonist Kurd gotiye em ji ber heval nî te de ji sefha te derketin. Nizam tu behsa kujan hevalê min kî. Birayê min î Komonist Kurd Ez çi biraderkî go hevalkî min go min biratî dayîye û min hevaltî daye ez bi xwe ji terefê xwe ve serbilind im bi wan. Enzam tu ji ber kujanî derketî. Heger îxtîlafa te yan tişkî te û hinka di nabeyna hevdi de hebe, birayê min ez nikarim bikevim nabeyna mişkilê ti kesî. Ez hêvî kim tu qebûl bikê û sefha youtube ez pêxim ez ê. Na na ne behsa te ne ne behsa te kê ne behsa te kê birayê min. Ew behsa hinî dikê. Ez sefha youtube ez xwazim qewîn bikim hek carê sefha ewê hat girtin ya ya facebookê ta carê ji xwe re bi youtube em bikemin layfa ji ber wilo jî min youtube jî ez vekim. Layfa youtube jî de hek layfa facebookê sekinî layfa youtube berdewam dikî. Birayê Ebdilxwedê çavê te maç dikim û şeva te mînê xweş birayê min. Gelek spas silav û rêz ji vê dê heta bi Cezayirê ji bo nata. Kerem ke. Ji min re ji min re mesajkê binivîse ta ez pişt re te re biştexlim. Baş e? Ser serê min ser çavê min oxir bê birayê min. Ehla û sehla bi xêrê Xwedê. Ser çavê min silav û rêzê min ji bona heme biraderê min î ser sefha youtube jî çavê we tevde maç dikim. Ser sefha youtube Qehreman Êzîdî sefha Qehreman Êzîdî. Biradernî min î di go bixwazin derbas bin, birayê delal ê go tişki dilê wî de hebê, bixwaze tişkî bêje yan pirsna bikê, yan jî daw doznî wî bi min re hebin, ser serê min û ser çavê min, ez amade me her însanekî li gora exlaqê wî bersiva wî ye werê dan, însankî go xwe bêexlaq bikê bi rastî jî ez ê li gora bêexlaqiya wî jî bersivê bidimê. Ji ber go ez ji ti kesî naxwim û ez naxwazim ti kes ji min jî bixwe. Heke li heqê hinka de şaş bûm, ber bersiva min bidin. Lê heta ez şaş nebim heqê ti kesî de ber ti kes jî bêexlaqî bi min re nemeşê û gotinê bêexlaqî li ser sefha min jî nedeynê. Çavê we tevde maç dikim, hûn tevde bi xêr hatin, ser çavê me hatin, xwişk û birayên hêja li ser sefha YouTube û li ser sefha min a Facebookê. Yekî ku bixwaze tevayî bernamecê me bibe em karin biştalin gelek tişt di welatê me de bi rastî nerînê cuda hene. Gelek tişt çêdibin di welatê me de. Yekî ku bixwaze li ser tişkî îctîmaî yan li ser tişkî siyasî welew ez ne siyasetmedar im lê min li gora taqeta xwe bersiva wî bidin. Yanî çi bêjî ji kujan awa ji alî ve bê em misteed in li gora taqeta xwe bersiva wî bidin. Birayê delal xwişkê hêza ja Samî Samî Yilmaz ya ta ez bi ecan havam kamêr hêdî Samî Yilmaz min kamêre ji te re şand. Kamêra te çêbû. Ez hêvî kim tu rajê kamêrê Samî Yilmaz. Êvar baş. Ser çavayê de ka rab ser xwe, xweşik rûne te xwe dirêj kiriye ser zikê xwe, ma mêrkê misilman çênabe xwe ser zikê xwe dirêj kê guneha heyra. Gelek sipas xwe kê tu kurdê me yî bakurî birako. Ser çavê min tu ji ku dera tirkî? Tu li Mêrdînê û Sêbînê? Ser çavê min arosa le ji ku dera Mêrdîn û Sêbînê birako? Ez li Sêbînê li Sêbînê. Ji ku dera Sêbînê ji kujan terefî? Ez Zaxranî me Zaxranî. Ser çavê min bi te ve û her însankî Zaxranî qenc ve. Xwedê ji te razî be berî niha bi çendekî te ji te xerî jî got me me Zaxraniya. Ê erê min min vîdeoyek çêkir û min lêborîna xwe jî Zaxraniya xwest. Erê ma ew ma ew jî dît birayê qehreman. Baş e birakê ma wez efo ma wez efo nekir me Xwedê mala te ava kir û însan kî got. Erê ma efo kirin ew ew efo kirin ji ba Xwedê ye xwe ma em çi feqîr in. Na birako efokirin ji ba evda ye Xwedê serê xwe me naêşînê Xwedê got va min tu dayî kêrî xwe were. Ê ne piştî got te ji te haliya xwe got ê bê mêrê cem Xwedê ma ji xwe me em hevdî efû dikin biraya birayê delal. Ê na birakê min te dît bi rastî jî gelek iştexaliyê. Birayê qehreman me de ne. Kerem ka. Em zêde nikarin ê çîkî biştexilin fêm bike em li vê dirê em em nikarin zêde biştexilin te fêm kir Belê. serê çîkê te fêm kir ez te te ez fêm kirim. Erê ez çe fêm kim kerem ke lê derdê te xwexta ku ez xwazim bêjim tu bê xeber û tu dev tavêjê me misilman a. Mezêna ê me ê niha tu bê misilman a me me yanî çi ştexaliya te ku mesela ê ku bi te re ê diştexilê tu dev tavêjê misilmantiyê ê me em misilman in. Ê ya di duwa êzîdî jî kurdê êzîdî jî kurdê ê suryanî jî Yanî çi kurdê ku heya çi dînê wan çi bê êma hemil cema weke heva. Deqakê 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 Emîr Mîrza ez navê xwe bikim qehreman êzîdî ez bikim qehreman il yehûdî ez bikim qehreman il kurdî tu ne kefîlê min û tu ne kefîlê rebbê min î ez hur im bi navê xwe û heke ne bi dilê te bê biqil'e ji sefheyê derkeve. Ser navê te min tiştek negot. Ne ser te bêjim lo. Yek zanê got tu bi tişta ve nagihî. Ne bi te re şalim ne zî navê wî bêjim. A. Tu çi kes bê tê kurdî tu birayê me yî. Tu camêr î. Ma ez ê çilo birayê te bim deqakê deqakê. Ez ê çilo kurd bim birayê te bim wexta got tu bêjê ew dînên got tu li ser dixeyîlê dibêjê ê got ne misilman be qetla wî helal a. Çilo bahoriya min ê bi te werî. Tu nabêjê lê şerîeta te bêje birayê birayê min birayê min birayê Samî. Ê. Birayê Samî birayê Samî tê li min bihesê tê li min bihesê deqakê di deqa me bi hev re ji hev di bidin fêmkirin. Ti xwe mêrikê misilman dibînê ne wilo? Baş e, baş e. Ez dibêjim wek qehreman, ez dibêjim bahweriya min li wî mêrikî nayê, ew mêrikê ku bêje ez misilman im. Yan ew mêrikê ku bêje birayê qehreman, ez misilman im û tu jî birayê min î, yan ew ne rast e bi dînê xwe re, yan ne rast e bi min re. Ji ber ku dînê îslamê dibêjê dibê ê ku ne misilman bê kafir e. Ê ku ne misilman bê qetla wî helal e. Ê ku ne misilman bê dijminê Allah e. Ê ku ne misilman bê silava wî heram e. Yan tê biya dînê xwe bikê yan tê li dûv kurdîtiya xwe herê biya kurdîtiya xwe bikê tê dev ji vî dînê ereba berdê. Birayê birayê qehreman me dêna mey dê mey kesinlikle tişkî wilo nayê gotin yanî nayê gotin ev Tu ji tu ji ku dê zanê nayê gotin? Tu ji ku dê ka ji min re di gotina bêje ji kitaba xwe bi în û nayê gotin. Ya ez ez ne Quran xwênim. Ê baş e wekî te nexwendiya. Yanî di dînê me de di ti dîna mey di ti dîna de Bir di dînê me. birayê min bixwîna. Te xwendiya te nexwendiya? Ê wekî te nexwendiya tu ji ku zanê tê de nîna? Birayê min ez ê ji te re ez ê ji te re isbatê bînim û ez ê ji te re delîl bînim bi ino tê de heya. Ez birayê birayê Samî birayê Samî. Qehreman Êzîdî nehatiye got derewa bike stûyê te yan ser derewa bike stûyê hinî de. Na na wexta go wexta go Qehreman Êzîdî rabê biştexlê û derewa bike alem nema guh dê Qehreman Êzîdî. Alemê bê Qehreman Êzîdî însan kî derwîna derewa dikê û ne ji heqê min e jî goz derewa bikim stûyê hinka. Me hurmeta me ji we re jî heye. Mezêne va til hila til dewlet nat mezênê tapmîşî tapmîşî çêleka dibin yanî her keskî ser înanca xwe em kesinlikla yanî em nakevine ber ewka însana. Baş e. Baş e, baş e. Ez ê pirsikê ji te bikim. Dikirin ka. Destê xwe din ser ojdanê xwe û demîrê xwe. Erê. Di bin navê misilmantiyê de Kurda. Çiqa Ermenî kuştin. Baş e birayê min, birayê min xwe nedivî alî wî alî tê ji min re bêje bersiva min bide xwe nedivî alî wî alî. Kurd çiqas kuştin? Çiqas kuştin? Rast e, rast e newlo saet xweş. Di bin navê Îslamê de çiqasî jinê Êzîdiya ji malê Êzîdiya derê xistin û bi zorê ji wan standin? Birayê min bersiva min bide ez ne ji te ştexilim, ez ne ji te ştexilim. Birayê birayê Samî ez ne ji te ştexilim birayê min. Bela xwe ji xwe veka. Ez ser ez ser ez ser tevayiyê ştexilim. Çiqa jinê Êzîdiya ji malê wan derê xistim zorê ji wan standin. Baş e ez ê tişkî diş te bipirsim. Heta niha Gelek Êzîdî ku li Bakurê Kurdistanê jî ku di nava Kurdê Misilman de destkujawa nayê xwarin. Rast e derewa? Interneta min kêm e. Na na interneta te ne kêm e dengê te xweş tê biştexila. Dengê te qut dibû dengê te qut. Min got heta niha jî di nav gelek Kurda de Kurdê me yî Bakur de ê Tirkî de. Destkuja destkuja Êzîdiya di nav gelka de nayê xwarin. Rast e ne rast e? Got ne malik welatparêz bê yan malik kurdperwer bê. Ê baş e, ez ê çilo biratiyê bi te re ava bikim? Ez ê çilo, baş e baş e ev qa ev exlaq ji ku dê hat? Ev exlaq û ev kuştin û ev qehr û ev xezeb û ev tiştê ku ku dikirin bi xelkê re ji ku dê hat? Ne ji kitabê we hatiye? Ê te nexwendiya birayê min te nexwendiya te nexwendiya tu nizanî. Birayê min Birayê min, bahweriya min bi kitaba nayê. Bahweriya min bi gotinê vala nayê. Bahweriya min bi ştexaliyayê xelkê nayê. Bahweriya min bi fi'l tê. Fi'lê te çi ye? Bahweriya min bi wî tiştî tê. Got te fi'lê xwe li serê min meşand, mana wê û te bi navê dînê xwe te ew fi'l kir, mana wê li wê derê ew exlaqê dînê te ye ku daye ber te, te elimandî yan te fêrî wî exlaqî kirî. Nav Xwedê birayê qehreman. Na newlo ye. Newlo ye. Bêjene tu jî dizanî. Tu jî dizanî yanî hemî însan ne wek te heva. Niha mesela tu bê Êzîdî. Ma Êzîdî heme heme Yaw xeta yaw birayê min birayê Samî ez nizam ne tu ji min fêm nakê. Yaw ez fêm dikim rihê min o ez fêm dikim. Niha me de ne Qurbana çavê te qurbana çavê te ez însankî bi serê xwe ma ez tişkî bikim ez bi serê xwe wî tiştî dikim. Lê wexta ku min raşt navê Tawusî Melek û min di bin ala navê Tawusî Melek de min hat min got Tawusî Melek halo gotiye bahweriya me Êzîdiya halo gotiye divê em rabin serê Samî Yilmaz jêkin. Ê na na mîsal mîsal yanî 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 mîsal birayê me. Ti baş a yanî çilo wexta got kitabê wan de nebûa çilo ev tişt bikirina. Di kitabê wan de heye. Ez ê pirsek tenê ji te bikim tu nimêj kî ya na? Tu nimêj nakî. Tu fatîhê xwînê? Ka fatîhê ji me re bixwîne. Ê ka bixwîne, ka bixwîne ez dengê te bikim bê ma tu çi bêjî di fatîhê. Ka bêje ya Fatîhê qehreman Êzîdî miriye li ser qehreman Êzîdî Fatîhê bixwîne de ka. Bi şerefa min te tu nizanê Fatîhê jî bêjî û tu ji Fatîhê jî tu ji Fatîhê jî fêm nakî û Xwedê wekîlê min te bê heta heta navê Bismillahirrahmanirrahîm jî tu nizanê mana wê çi ye. Hima tu bi devê xwe misilman î. Û tu misilmantiya xwe li ser kêfa xwe dimeşînê, tu tişkî ji îslamê fêm nakî birayê min, tişkî xwedî. Ji ber ku ji ber ku ji ber ku ê ji ber ku di îslamê de got birayê birayê min. Li alimê xwe me hesandiya. Alimê me yekî mesela ez ê ji te re bêjim ê me ê yekî me li Sûrî bû me li wî qisa li gora Kitabê li gora wî wî kitab vekir ji me re yanî dixwend me ser televîzyona çi em lê dixisa kitabê de Baş e baş e ez ê ez ê sûreta Tobe 29 ji nava Quranê ji te re bêjim ji nava Quranê. Qatilu lezîne la ye'minûne bi Allahi wela bil yewmil axiri wela yehremûne ma herem Allahi we resûlihi wela yedînûne dînil heqî min lezîne ewtul kîtab heta Ya'tu cizye an yedin we hum saxîrûn. Ev ji nava Quranê dibêje şerê wan kesa bikin wan kesa bikujin, ew kesê ku bahweriya wan bi Allah û roja qiyametê newê û ê ku bahweriya wan bi Resûlê Allah newê û newin ser dînê heq. Birayê min, ev ji nava ev ji nava şêx û melayê te çi ji te re gotina? Şêx û melayê te gotina zikata bidin me, keçikê ciwan bidin me, qedrê me bigirin, ber xwarina me xweş bê, biya me bikin, di xebera me de bin û niherin cinetê 72 horî. Birayê min ev bûn ştexaliyê wan ev bûn. Ma çî dibû ştexaliyê wan? Baş e kujan melayê te kujan melayê te rojkê di camiya te de gotiye birayê Samî Kurd ba, welatparêz ba, ji bona welatê xwe bika, ji bona miletê xwe bika û miletnî em miletkî bindest in, em miletkî bê welat in, ala me û rûmeta me û şerefa me û kerameta me hemicik tê pêlêkirin, şerê me tê kirin, em tên kuştin, Şerê dijmin zindanê dijminê me tijî keç û xortê kurdan e. Dijminê me jî misilman e û di îslamê de gotiye misilman çênabe misilmana bikujê. Ev çima qetla me helal dikin û me kujin? Rojkê ji te re tişkî halo gotina? Rojkê Rojkê şêx û melayê te ji te re gotine gotine birayê Samî. Cejna Êzîdiya ya, Eyda Êzîdiya ya, here cejna birayê xwe yê Êzîdî, cejna wan pîroz bike, destkuja wan bixwe ji ber ku Êzîdî bav û kalê me ne, eslê me ne. Here cejna Suryaniya, here cejna Mesîhiya. Û destê xwe dirêjî şeref û namûsa wan nekin, malê wan nexwin, gunih in, heram e. Tişkî halo ji te re gotine. Ê baş e, ne tu bêje tu be şêx tu bêje tu be şêx û melayê me ji me re gotine. Şêx û melayê te ji gotina munafiqî bêje heşe negotine birayê me. Şêxe got bêjim tê tu jî wê şêxî qebûl kê. Ê. Ez wî şêxê ku em bêjin tê tu jî wî şêxî qebûl dikî. Kujan şêxî ka ji min re bêja. Ê bi Xwedê rehmet kiriya. Nav. Rehmet kiriye wî wî şêxê me yî Sûrî ê me ew şêxê me ye. Navê yî çi bû? Ya û navê yî ez bêjime te tele di çîkê de em nikarin. Baş e baş e tu behsa rehmetiya Şêx Meşûq kî. Ez ê pirsik diş te bikim. A, tu navê wî jî nizanê ez navê wî ji te re bêjim birayê min. Rehma Xwedê li Şêx Maşûq. Baş e, baş e, baş e birayê min. Baş e, baş e, baş e. Ez temam bibûre xem nake ez ê bi milyona şêx û melay bi milyona şêx û melayê Kurda hene ev ev şêxik. Ka ew ê dib kuv çûn. Gelo çiqa şêxa da pêşiya Erdogan gon şerê Efrînê bikin, şerê Kobanê bikin? Baş e birayê Samî, çavê te maç dikim birayê min, kitaba xwe bixwîne û fêm bike, ez dev navêjim ti kesî na birayê min. Rastîk hebe ez ê bêjim, ez ê di tir tişkî di nabêjim. Tu bi çî xwe kurdî, tu bi çî xwe kurdî birayê min, tu bi çî xwe kurdî, tu bi nimêja xwe kurdî, tu bi edet û teqalîdê xwe kurdî, tu bi danûstandina xwe kurdî, tu bi Allahê xwe kurdî, tu bi nimêja xwe kurdî, tu bi rojiyê xwe kurdî, tu bi cejnê xwe kurdî, tu bi çî xwe kurdî. Heta pîreka te Heta bi cerg û bergê li pîreka te ne cerg û bergê kurdî na. Bes tu bi zimanê kurdî ştexilê tu ser serê min xwekê kurd na birayê min. Ê min zimanê min kurdî ya, kultura min kurdî ya, cejnê min kurdî na, her tiştê min kurdî ya. Ka ê te çi ya? Wala ê ma kurd in bira û em kurdîtiya xwe jî dikin û yanî em kurd in. Nikarin bê wala em em qewm kî dîne an em ew kî dîne. Îro wextê ku îro yek yekî êzîdî dipirse gereka me em ne em ne dînê dipirsin. Ma îro wextê ku te bipirsim ez bê ma çi kesî tê bê êzîdî ma. Îro tî min pirse tê bê ma çi kesî zê bê misilman im. Baş e baş e mana êzîdî çi baş e baş e mana êzîdî çi ye dikare ji min re bêje mana êzîdî çi ye? Ê mana êzîdî birê me mana êzîdî ew jî dîn ka yanî ê daha çilo dibê fille misilman êzîdî cihû ew Birayê birayê Samî birayê Samî şeva te bîne xweş birayê min tu nikarê barê min ragirê qesûrê efû bike ji ber got tu negihayî wê taqetê got karibe vê taqetê hilgirê çavê te maç kim silav û rêz ji bona te û ji bona hemû biraderê min î Zaxuranî. Û tu zanibe Zaxuranî ev û tu zanibe ev 100 sal çênebûye ku Zaxuranî misilman bûna, Zaxuranî jî Êzîdî bûn. Çavê te maç dikim silav û rêz birako. Go heke dibêje heke dibêje mezê bira heke dibêje em kurd em qismê kurda em zerdûşî bûn. Ê baş a. Em zerdûşî bûna misilman bûna. Ê baş e çima tu venagerê ser zerdeştiya xwe? Ya ma Yanî çikî wilo hew ew dibe bira em em hezar sala de em misilman bûne. Na na hezar sala de na birayê me hezar sala de na tu Zaxuranî bikev dîroka Zaxuraniya hek Zaxuranî 100 sal jî ne çênebûye ku misilman bûne. Na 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 çikî wilo em heta 400 500 salî jî em tarîxa xwe zanin. Na birayê min birayê min heta 50 salî belkî tu zanibê zêdeyî 50 salî tu nizanê bawer bike ji Xwedê. Çavê te maç dikim. Hera welleh heta 400 salî jî bey heta 400 salî jî tarîxa xwe zanin. Em em Zaxuran. Baş e birayê min Zaxuranî ji ku derê hatine? Beriya 400 salî li ku derê bûn? Em Zaxuranî beyna bira em Zaxuranî em ji Cizîra Botan derketina. Erê. Berî wê em ji Zaxo derketina hatine Cizîra Botan Cizîra Botan bûne Zaxo. Ê baş e birakê min silav û rêz ji bona te û ji bona hemû Zaxuraniyê camêr çavê te maç kim û şeva te mînê xweş. Her hebê şev baş. Şev baş birako şev baş oxir bê. Bavê Remo çawan başî rehet rihê min tev de baş in ez hêvî kim min tev de baş bin rehet bin yekî got bixwaze min re derbas bê tişkî dilê wî de hebê bixwaze gotina bêjê Ştegalîna bêjê ser serê min û ser çavê min lê ştegaliye bi camêrî. Însanê ku xwe di rêya camêriyê de neştexilê xwe bêexlaq bike heşê dûrî camêra. Ez ê wek wî bersivayî bidimê. Yekî got bixwaze kerem bike ber kerem bike ser serê min û ser çavê min. Xelas birake Deysem çû çû. Derwêş Evdilezîz, Ma çiqa îro Evdil mirasim in. Birakê Derwêş Evdilezîz mişta re şand kamîra. Got bi hezarê sala. Ê niha bê jê bê em em beriya em berî 2000 sal em bûne misilman. Berî got îslam werê ser wê dinyayê jî. Êvar baş birakê Derwêş. Ser çavê min çawanî baş î? Çawa yî hema tu baş bi dema te çilo yî? Wey ser serê min, ser çavê min, xwe kî yan tu şixulê Amûdê yî? Tu camêr î. Min got yan tu şixulê Amûdê yî yan tu şixulê serê Kehniyê yî? Ser çavê min ya ehlen we sehlen. Tu ji ku dera Qamişlo yî? Ji ku dera Qamişlo? Xwe vekiriya kezeb vekiriya. Tu çi bixwazê dikarê bêjê. Kerem ke birayê me kurdîtî. Ez jî ez ez ne eşaqil birayê me ez ez mekruhil edyan im ez ne eşaqil edyan im. Belê. Belê. Têbîne esl kurd tê bê esl kurd êzîdxan in ew êzîdî ne ev jî nezerîk şaş e ez bine ji nifê min xelet fêm nebikim mêvanê xwe eslê heyatê giş li gor me heyat fêm kiriye em mijûl bûne tê de heya 11,000 12,000 sal me di ulûm de xwediye milyonê sala dinya ava bûye û û edyan daketin û xezewat çêbûn û hurûb çêbûn û Iraqê me vê dîroka gelkî dirêj tune de diyana de. Belê. Lê ke esil kurdayetî yanî exlebê miletê me nî kurd em rast em bi em yezîdxan in û em nikarin ji wê minhecê derkevin û em nikarin xwe ji bîr jî bikin. Belê. Lê belkî jî mecazirê bi serê kurda dihatine. Bi serê alemê gişt wek miletê alemê bi serê kurda jî hatiye. Lê Kurd ne bi zor bûne misilman wek alem dibêjin yanî gava Cezîra Bota û asas tarîx li Kurdatî û Zîdxan li here Bişêriyê û here Mesqet Rasê Kurdayetî û Cezîra Botan û wê zawiya hanê ez çûmê gelek zilamê me bi zilametî çûn dibêjin çûne cem pêxember ev dîrok e yanî çîrok li hatî gotin û bi zilamtî bûne misilmane û Ê Ê qurbana çavê te niha niha goti. Zewatê misilmantiyê bi serê kewarisê Kurda dianîn. Her bî jî Zîdxan miletê me nê gi ser dînê xwe man ne ceban bûn. Qebadayî bûn yanî ser bêjin bi rastî bêjin. Yanî serê xwe dan ber şûr û neke xwe nexeyirandin. Belê. Yanî ew jî mewqif e. Di esrê ana de dike mewqifkî bi tûlî didikil el mewaqif el sabîte wel mebade el sabîte. Yanî ew jî mebade samî tên hesêb. Gava Êzîdxan ser dînê xwe man. Yanî mebde îslamî ye. Ne yanî ez dizavî bikim. Birayê me, birayê Derwêş, birayê Derwêş. Ne li ser dînê xwe man, li ser bahweriya xwe man, li ser koka xwe man, li ser eslê xwe man, li ser dîroka xwe man, li ser edet û teqalîdê xwe man. Birayê Êzîdxan, birayê Mişter got, ez nizanim tercîmê kurmancî, ew dibe el mebadê îsabîte. Mebadê îsabîte çi ne? Mebde'ê wan e, qiyemê wan e, asasê heyatê çi bû? Li ser mebde'ê xwe man yanî. Erê. Birayê Qahreman bi Xwedê di vî esrê han de. Yanî em jî va ez Cemîl Şah Ezîz im, ez wek alim li xwe derim mutewesitê Ewropa, ez ji derê welêt jî digeriyam û tevgera xwe Tirkî jî Ewropa jî. Di serê sedî serê hezarî didê însanî qenc dibînê de mesleha xwe nî şexsî berdayê, ber mesleha madî berdayê givera dû elaqatê ê birayî dane, ê însanî dane, ê rastiyê dane. Ez ji te bêjim li Bochum dijim, ez ji te vê çîrokê bêjim, dikare min guhdar be? Belê mêvanê min gelek hene birayê derwêş çîroka xwe bir kin bê ne dûvdirêj bê kezeb. Na na ez qala xelkê xwe nî Zîdxanê xwe bikim miletê min bikim miletê min nî Zîdxan. Belê. Em li medresa Besnamê bûn nîv saet dan min got dikare biaxive. Min qala tarîxa Ziradeştiyê kir û tarîxa Êzdî. Min got ilmî cemal însanî Ziradeşt bang kiriye belkî elem zanim bi Zîdxaniyê dijî. Xelkê me nî Zîdxan dewicê min dirabûn got em nehatin kurmancî ma te ders zamanî. Medresê medreseyê mecal da min ku ez biaxivim. Got nehatine got nehatine çi? Got nehatine zimanê kurmancî guhdar bine ma din derza almanî bisîn. Ev va her du çar pêşxortvar vir va malê Zîdxan tenişta min li boxin belkî tu nas dikî va mektebî tu vekirine. Ev normal ev normal e birayê min ez ê bi te re ez ê ji te re heza. Normal e zed kem eyb e ke birayê fêm bik ji min. Erê. Besa min ji te re got ino her insanek malê bende rewşa wî çilo rewşa wî jêr xweş bi dayî bi rewşa xwe û mesleha xwe li şexsî yanî. Yanî kêm anî camêrê ez dibînim tu gelkî musir i, tu gelkî muteelliq i, te besa dibînim yanî wesa di civata dibînim û te bin û belkî jî pişkî rewşên tenî siyasî hebin jî îşên bi yanî ne bi zimanê te rewşa tenî siyasî û baweriyê te ne. Lê gava têkeve mecalê zîdxaniyê de çima kurd bûne misilman em giş kurd in. Em kurdê mesîhî jî hene û kurdê yahûdî jî hene. Bizanin 150,000 kurdê yahûdî li Îsraîl berê Îsraîl mayî yanî. Belê. Kurdê mesîhî jî hene û kurdê menî serê zîdxan ser esasê xwe mane mane û kurdê bûne misilman jî ê bi tirsa re ê bi ijtimayê re ê ji. Bavê Remo Bavê Remo dibêje dibê wekî li Cezîra Bota ne bi zorê misilman hatin îslam hat navan ji min re bêje mana eşhedû la îlahe îllallah we enne Muhammedun Resûlullah çi ye? Ê bise brao ji te re bêjim Muşkile li vir ez ê gelkî bim wê ev xwe ha ya şima xebera ji min bidin ê delîkê min bigirin. Na na tu kes tu kes nikare heşe guhê diya xwe bixwe xebera ji te re bidê. Ne ne hevalê min ê xas ez bêjim yanî dilê kesî bera nemîne. Ê. Yanî bi îhtîramî ji te re di ayeta ewilî de ket ser pêxember got iqra got lestu bîqare wî li Xwedê vegerand got tişkî nizanim feqîr olo. Orhan Çelik vay zênî bixwe. Bawerî bê dade kur xwedî kerwanê xwe tacîrî da dest piştî emrî bû çês 41 sal nebewet dibê da ket ser li xar li hera û ev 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 çîrokê vana ez nikarim bela ku çîrokê edyana dim ez bê êmê ez ez edyana nabînim ez ez Birayê me birayê derwêş birayê derwêş birayê derwêş te tirsê birayê me qesûrê efo bike çavê te maç dikim. Ez qal bikim ez qala ez qala çîroka wî dikim Erê. dikim wî têkenê. Lê bi Xwedê ez ti carî nakem wê baweriyê de ke mane Muhammed bir lajî wîn erdê bû şûra rahiştin ev kî bibe pêxemberê ew kî nebûwe dest îlan bike. Ma serê Hesen û Huseyn hat jêkirin ma Islam di kud mayî. Yanî Islam dînê şûr bû yanî ti ne dînê ana yek kî ji ber xwe bûyî misilman ana ana bavê min file ba ez ê file ba ma bavê te yahûdî ba te yahûdî ba. Ti ber xwe ve ez bûmî misilman na ne ez bûm misilman. Ez rabûm cam û bavê min û muhîtê misilman im min jî wek wan akir. Belkî min jî rojî jî nakim bes ez wek wan im yanî. Te nas kir? Yanî ku bavê min cam mesîhî bana kî ji qenaeta xwe ketî edyana ders rê hedîs dibin. Kî bi qenaeta xwe şêwîrê emrî bû 18 sal û ji xwe derî xwe girt û şêwîrî bû misilman bû mesîhî. Başa tu ji başa tu ji tu ji qenaeta xwe nebûyî birayê min hati bi aqil bûyî û te dinya fêm kiriye û te ji xwe re zanîbe ma rewşa dinyayê çilo na Ti karê ji xwe re rêkê bînê qehreman êzîdî ez ji diya xwe bavê xwe re çêbûm êzîdî lê belê ez giham hidûdkî ez giham deverkê birayê min ka êzîdatî çi ya û ji kudê hatiya kêfa min ji êzîdatiya mir tê nego ji mistewa dîn de yanî ji mistewa bahwerîkê de kêfa min ji êzîdatiya mir tê ji ber ku Em in xwediyê Kurdistanê. Em in koka Kurdistanê. Em in eslê Kurdistanê. Em in edet û teqalîd û kultur û tarîxa Kurdistanê em in birayê min. Heger Êzîdatî ji Amerîka bihata yan ji Efrîqya bihata bi zorê şax û perê xwe di nava miletê Kurd de berdaya û eslê me. Em ji em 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 ji xorfekal bûna yan em zam ji ku derê bûna birako? Min ê bigota bira em qesûrê efo bikim Xwedê Êzîdatî ji Efrîqya hatiye. Eslê me Kurda ne Êzîdî ye. Ez qebûl nakim. Ez xwazim vegerim ser wê kokê ew koka ku em li serî. Çavê te maç dikim birayê min silav û rêzê min ji bona te. Birayê delal na bira kes bi xêr negirî bi Derwîş Xayif ez ne tirsim ez ê bêjim miletê Kurd tarîxa me Êzîdxanî ye em Êzîdî ne. Çavê te maç kim. Bi qewetê hek bi tirsa hek bi şûra bûne misilmantî bûne mesîhî bûne zikûrî. Ebû Remo ji min re binivîse. Kes nikare înkar bike bi tarîxa Kurdayetiya Êzîdî Laleş û û meqerê me ye û Melekê Tawus melekê me ye û Êzîdxan medresa me ne heyatê ye ev qe kenaetê kurdayetî te dibêje. Çavê te maç. Ez misilman im bi nav ez misilman im ma ka. Ne ser xêrê ne ne ser xêrê roja ku tu bûyî misilman. Çavê te maç çavê te maç kim şeva te bînê xweş birayê me. Belkî belkî kebaniya malê kebaniya malê te bînê. Sabir sabir delala sabir delala kêfa min gelkî sabir tê. Çavê te maç kim şeva te mînê xweş birayê derwêş. Sabê ser serê moxir bê. Youtube de Ich mag wenn Kahraman immer über diese Enekese spricht. Brakê Boyaz Enekese wenn jemand möchte für Enekese reden kein Problem kann er kommen und dann reden wir. Ebû Remo min kamera ji te şand Elûş ser çava. Na na birakê derwêş natirsa natirsa talî hemû tişt got ma dawa çil birakê derwêş kin. Birakê derwêş çavî maç kim. Bav êvar baş bavê Remo çawanî rehê min. Sabir sabir dela sabir delalê min e divê sabir ber bisekine ez ê niha sabir derbas kim. Ebû Remo mijara me mijara me ne dînî ye birayê min tişkî di dilê te de hebe dikarê biştalê em kar mijarek din jî vekin ber nebê dînî tenê zanî. Wala min ku ez ê ji mamoste Derwêş pirsim yanî çima eno em yanî ji heda xwe wextê em tênin em navê pêxemberkî tenê tênin ji ber ku gelek pêxemberê Xwedê Teala hen yanî çima em bes dibêjin eşhedû ene la îlahe illallah û eşhedû ene Muhammed Resûlullah çima em nabêjin meselen Îsa û Mûsa û Zerduşt û vana jî em nayênin ziman yanî. Ê baş e birayê min Xwedê wekîlê min te bê ku Xwedê jî ji min re bêjê Bi şehadeta xwe bi navê pêxemberkî bida, bi navê nebîkî bida ez nadim. Ez nabim ebîdê nebî û pêxembera birayê min. Heger ez bibim ebîd, ebîdê welatê xwe û şervanê xwe me, ez ne ebîdê ti kesî me birayê min. Çavê te. Teqrîben nîvê ayetê wana teqrîda însanê ku murted bê, însanê ku xewaric bê, ev hemû tê di însan dîne weka yanî tava biharê lo helal e gerek yanî wê heta qetla wan helal kir. Bavê Bavê Remo, ez ê pirs keşte bikim te xwendiye û tu zanî. Şervanê me şervanê azadiyê ev xwedayê me. Ev melaîketê welatê me şervanê me di dînê îslamê de helal in yan heram in? Di dînê îslamê de? A. Yanî li gorî şêxê roja îro dibêjin ya li gorî Quran dibêjin? Li gorî Quranê, li gorî Quranê bela xweştegaliyê xelkê veke. Xwedê li gorî Quranê ewelen yanî dibêje mêzêne di Quranê de ev heye Dibê dibê çi dibê dibê men qatele fî sebîlillahî emwa emwat la tehsebenne lezîne qatelu fî sebîlillahî emwaten bel ehyaen inde rabbihim yurzaqûn we men qatele min eclî malîhî we mulkîhî we erdîhî temam. Ev ji misilmana ev ji misilmana tenê re bêje birayê min bire bavê Remo em nikarin xwe bidin vî halî wî halî. Pirsa mişta. Pirsa mişte birayê min reş spî xwe virda û wirda bavê remo ew neke rihê min. Şervanê me di şerîeta îslamê de helal in yan heram in dûrî wan? Ê bi Xwedê di şer'a îslamê ya roja îro de Tirk ji me re dibêjin cicê Ermenî ya. Ji ber ku ji ber ku dibê yanî ji ber ku em îro ro keç û xort bi hev re em şer dikin dibêjin ev cicê Ermenî ya. Baş e şerîeta şerîeta îslamê de El-Murtedîn el-Kurd. Şerîeta îslamê de çêbê keç û xort milê xwe bidin milê hev û şer bikin nimêj nekin û rojiya negirin û selewata nedin û navê Allah hilnedin. Walla çê dibê bi zewacê nîkah. Ez vê rastî Ebu bêjim. Silva Ebu Silva binivîse zê te derbas kirin. Mislimanê me dibêjin wextê çû erba Uhudê, mereket Uhud û erba Xendeqê li wê derê eskerê wî wek dibêjê bi meha diman ê li wê derê zewacê nîkah çêkirin yanî Te fêm kir? Yanî zewac nîkah. Heta meselê piştî piştî mirina wî jî wî wextê hatine heta hudûdê Endulusê wa dera wextê xezew û futuhatê Îslamê. Erê. Yanî behsa teqrîben 80,000 keçikê Kurda wê çaxê li eskerê xwe mehf kirine li mintîqa Wanê. Erê. Ji ber ku di aliyê Îranê re ketine Wanê de. Di edê futuhatê Îslamê de 80,000 keçikê kurmanc ê çaxê kurmanc zerduştî bûn. Di futuhatê Îslamê de Umer bin Xettab li eskerê xwe mehe yanî li eskerê xwe ew kiriye weke dibêjê sebî. Yanî ji kujan tarîxê ve ji kujan tarîxê ve 1400 sal heye? Di ehdê futuhatê Îslamî de wextê ku Umer bin Xettab bû xelîfetê muminîn. Di adê. Wê wextî de futuhatê Îslamê dest pê kirin. Belê. Bi navê futuhat bo bi xwe xezw bû. Xezw bû erê. Belê. Ê bes ser navê futuhata ji war hincet bû eno elesas dinyayê tevî bikin misliman ji ber ku el-Îslam xatemul enbiya e. Temam pêxember xatemul enbiya û hemû edyanê ku berê Xwedê Teala ew şandine erdê ji Mûsa û Îsa wa pê ve xulasa wê divê di dînê Îslamê de bê ji Baş e. divê her kes Birayê min, birayê min mesela wan ka mesela wan ê go zanibê zanê û ê go nizanê ji xwe heşa nizam çi jê re bêjim. Li ser vî agirî te tişkî nû hez kiriya min îro min te ewa ene kesê xwend ene kesê gotiye bi inu PYD agir berdê berdê dexilê Rojava. Nizam vêca wan nivîsandiya hinî din nivîsandiya muhim bi navê wan hatibû belakirin. Hevalê qehreman. Ez û te em di însanê bi aqil elaqê me ji pê dinî ne. Erê. Tê agir bi mala xwe bixê. Na birayê min. Teyib, ev îdare ha nû ji şer derketiye. Li Fransa û li Emêrka mekatibê wa vebûn û wan dixwazin tevlî muhadesatê nû ê li Sûrî bikin, evê ku wê nû çêbibin. Erê. Ev etrafin hene dixwazin sûratek eksî bidin vê îdarê ji bo wa ji derveyî va îtîfaqiyatê nû û ji bo wa ji derveyî vê emeliya nû ya muhadesatê siyaxa destûr çêkin, ji bo wa ji derveyî bihêlin. Ev ê ku mesleha wa di vî tiştî de heye agir bi va desthilat û da neyzê plankirî bû berî mûsim çêbê li her derê krosîdîn bela kirina ew Çi dibêjin nepoxê krosîdîn di nav dixla de bela kirine. Yanî wextê ku agir pê dikeve ne ku û hineka agir pê xist. Zaten ew berê berî mehekê her der plan kirine li nav bela kirine bi cihê ku lê germ dibe agirê pê dikeve. Yek a dîtir navê çi ye qepsûlê qepsûlê barûda hesas qepsûlê barûda hesas ew jî zemanlî ya weke derzîkê pê ve ye. Heftiyeke ew derzî zaten kebisandiye heta ku digihê barûdê wilo lehîmeke biçûçik pê ve ye taqê ew jî xilas dibe wextê taqê yanî tu wê nabînê wê dîsa agir pê keve yanî emelîke bi vî şiklî ya û evaya teban mufteele û îdare yanî nema karê di bere bigihê serî ne binî heye yanî dexl û çola xwe Baş e evê go evê go li vê derê li vê derê rûniştîne li Ewropa wek me wek min û te. Û zimanê xwe dirêj kine bê ya û makanî îtfaîyê we, makanî ava we, makanî asayîşê we, makanî îstixbaratê we hûn çima va nakujin, hûn çima va naqelînin, hûn çima biratiyê din van, hûn çima hûn halokin. Gelo ev însanê ku zimanê xwe dirêj dikin çima naçin wê derê û ew jî karkî nakin? Çima de'mê nadin nabêjin ka em ê pere nabikin ser hev, em ê îtfaîya ji vê derê bikirin û ji Rojava re bişînin? Îdara Zartî ji ber ku destûra xwe tişrûb çêkir û îdareke 5 sala bi necah û serkeftî çêkir, ji bo vê nazariya havana derxin, dixwazin tevlîheviyê di naqeba me û ereba de jî çêkin. Ez bi rastî ji te re dibêjim. Yanî wê rojekê derkevin ha ev bû taliya mesela exwe di şiûb. Roja dî wê derkevin birayê wa wa li kêleka wa ye alîkariyê jê naxwazin. Ma birayê me îtfaî anîn û me pêşiya wa girt me got çê nabe hûn agir vemrînin. Şerefa min şerefa min û te bavê Remo. Got siba kurd te dît ma îhtîramî li ereb erebê şerîf te fêm kir. Got siba îdara zatî bêje bê me şerê ereba bikin. Ew ê rabinê bê ya hûn çilo bêjin yaw. Ya hûn çawa dikin? Ereb jî birayê me ne û ereb bi hev re dijîn û ereb di nav me de ne û me gelek keçê xwe dane hev û me gelek xwe bûne xal û xwarzê hev. Ê rabin vê ceb vê munafeqiyê, nîfaqê bikin. Ji ber ku ev însanî munafiq in wek nîskê ne, tu nizanê ne ber e û ne pişt e birayê min. Bavê Remo kamîra te çû. Bavê Sîlva Bavê Sîlva ka ji min re binivîse. Heval Zaxoyî min navê te jî nivîsandiye cem xwe. Elûş tu bi xêr hatî Elûş. Tu çawa nî? Êdî Elûş tu bisekine. Hin hene hinî nû hatine ez dixwazim. Bavê Sîlva min kamîra ji te re şand. Bavê Remo kamîra te qut bû nizanim çima qut bû rihê min. Bavê Sîlva êvara te bi xêr birakêm. Şêx ez baş. Baş im sabê çawa nî? Baş im sabê. Me bi çû bi tişta xelê wilo kin û ez naxwazim wilo dû tirêj hev bikim. Kerem ka. Ha îro meselen va wa besek çêkir av 600 insan tirê besêneno. Na ka ez xor. Ama tişkî bi rastî ez ne mêj dikim ji aliyê îslamê ne. Erê. Ez ne mêj dikim. Ana rojê dikim a tişkî enê gotî tişta baş min ji misilmantiyê biriye ne. Babê min çûya min heme ew eşqa min şilo min. Tamam? Erê. Ez wilo ha mesela îro yek mezin mihterem ji te yek wekta mezin mesela diştexilin civatekê mesela hema em çi dixwazin mesela. Eşê me ji zemanê berê nîn niha ka wext wextekî nû mesela niha em heme gotî em zarokê 10 salî zanin bê tişta rast û xelat. Baş e tişta rast tişta rast wexta ku em bêjin tê aciz bibê te aciz nabe. Bavê Sîlva Bavê Sîlva Bavê Sîlva Qurbanê çavê te emrê te çend salî ye? Min got tu çend salî tu çend salî? Emrê te dirêj bê birako. Ez ê ji birakê xwe re bêjim wexta ku niha ez neştexlî me û min ev mijar venekirina û em neştexlîna tu niha tevayî besa me nabûyî. Newlo? Baş e. Baş e. Baş e ez ê tişkî ji te re bêjim ez ştexilim li ser dîrokê dîroka kurd tehdîrî lê hatiye kirin. Saet xweş. Saet xweş. Dê û bavê te misilman bûn. Û tu jî çêbûyî misilman. Dê û bavê te Dê û bavê te jê fêm nakin û tu jê fêm nakî. Te fêm kir? Rehme li bavê te. Rehme li bavê te. Bavê Sîlva. Çima qut bê ew? Bavê Sîlva. Xeta min ez bê qey zeîf a. Diya bibûre bavê Sîlva bavê Sîlva xet li cem min sekinî bibûre. Wexta ku me ranebûa me negota dijminê Kurda misilman in. Dijminê Kurda bi navê Îslamê şerê Kurda kin. Ê ku tên di bin ala la îlahe îllallah de serê pêşmergê me û gerîlayê me jê dikin. Welatê me agir pê dixin. Heta sibe jî Wex ku hinkî di ji te re bigotine belkî te bawer nekira. Lê wexta ku em ayetê qîtalî ji te re bînim û ez bêjim te vaya, pêxemberê ometê bûka xwe ji xwe re anî, pêxemberê ometê bi zarokek neh salî re zewicî navê keçikê Eyşa bû, pêxemberê ometê ket pêşiya Benî Qureyda, Benî Qureyda ji kokê hilandin heta bi zarokê wan î ku hebikî mû bi sênga wan ve çêbûyîn. Heta bi serê wan jê kirin û benî qinqaع û benî nizanim çi û benî nizanim çi. Ez ev tişt hemû nakim li serê min dizanî çima? Belê. Têra miştere. Ez çiqa çûme camiyê. Nizanim. Ez Sûriye bi çûcik bûm min min digotin min birayê xwe mezar min cîranê xwe digotin hemû çûn ez jî. Yani ême bi şixa bi şilon ji enteriyê min xwe. Belê. Ev tişt heme li in û ne min dîtine û ne ez Lê zanibe jî, lê zanibe jî, zanibe jî, wekî tu bixwazê fêdê bikê zanibe birakêm. Rast e. Navê min Qehreman Êzîd ye birayê min dinya û alem min naskî. Dinya û Ez jî ji Qamişlo me, ez jî ji Qenat Swês im û tu zanî Qenat Swês li ku derê ye birayê min. Em cîranê hev in. Wexta ku wexta ku qewmik werê Şerê welatê min bikê, şerê miletê min bikê, şerê ehlê min bikê, welatê min bişewtînê, bi navê Rebbê xwe ez ê pêr wî qewmî û Rebbê wî qewmî bikim. Belê wela manato em em bê heger em wilo em em ku em neştexilin manato em ebîd in. Saet xweş, saet xweş. Baş e, wexta ku DAIŞ girtî ser me û Îtîlafê girtî ser me, di bin kujan alê de şerê me kirin? Ê baş e birayê min nexwe em neştexilin, em behsa wan nekin. Bavê Restem Bavê Restem Bavê Restem Ebdilqadir Hesen Xalê Ebdilqadir ew jî Enteriya bêje te mat kurê kî? Kurê Seyid Ebdo. Bavê Restem tehsayî kir kurê Seyid Ebdo. Birakim çavê te maç dikim bavê Sîlva û çavê Sîlva jî maç dikim û şeva te mînê xweş birayim. Bes inu min dixwest inu ez bêjim heta inu tişkê lo ku em tişkê wilo yanî meselen ga ku biştexilin te fêm kir bi hevdor meselen her yek derdikeve tişkê ku em ji em meselen her carna tu xwe aciz dikî carna êdî xwe aciz na ber ev tişt nebe bileks ber inu bi şeklekî xweş be ka em heme meselen ez Ê de li ber ba li ber min ba li ber min ba niha hinkê werin û tê li mala xwe ji wan aciz bibe birayê min tê ji bedêla min ji wan aciz nebe min jî tê ji wan aciz bê. Bes erê, divê tê mesela tê yani ha guhê xisxêfa jî bikê divê ez bi şeklekî û bi uslûbkî hermê de ez wî inu ez mixî piçkî bixeyrîm ez wî qaneh bikim û baş texaliyê xwe mesela ke erd li waqe lo. Ez ê ez ê ez ê ez ê meselek nû ez ê meselek biçûk ji te re bêjim birayê ta tu ji min fêm bikî. Na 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 xem nakê ji ber ku tu ciwan î ez ê meselakê ji te re bêjim. Gelek caran va mesele gotiya, got ker û gur pev çûn ser rengê geyê. Got kerê got geya sor a, got gur got kesk a. Got çûn mehkemê, rovî jî hakim bû. Got ji rovî pirsîn got heyra wela zû kerê pev çûne gur û ker pev çûne li ser rengê geyê, kerê gotiya sor a û gur gotiya kesk a û herdu rabûne hev. Got du sala hebs divêt bidê gur. Du sal dan hebs dan gur gur goya û ma birayê rovî ma tu zanê geya keske û ez jî zanim keske û dinya û alem zanê keske çima tu min girê go nîqaş bi kerê re nabê vêce carna hinik tê nîqaş bi wa re nabê birayê min yanî xwe mecbûr dikin xwe mecbûr dikin go yekî bi wî uslûbî bi wa re biştexilê. Ew serê sedê sed bi derve bes bes çiqa çilo mabê mesel tê îhtîram bo gotî yê qedrê xwe digre ne. Ez îro mesela xeştexalî ke nexweş bêjim ev qa ê gul me dihsênê weştexalî nexweş bêjim. Çavê te maç kim gelek spas bona tevlîbûna te bav Sorry efû kin Na. şem waz li we dihsênim. Ser çavê me ehla û sehla birakim oxir bê xwedê bi te re bê. Ser serê me alo sehla. Bavê Ramo bibûre bi Xwedê birayê min nizam çima qut bû bahir ki min ji cem min qut bû ji ber ku xeta min îro hebikî li bin guhê hev kevê. Em ê heval Zaxoyî derbas kin. Heval Zaxoyî kamêra min ji te re şand. Heval Zaxoyî êvar baş. Çawa yî baş î? Gelek spas, tu çawa nî? Ser çavê me ez. Tu sax bê gelek spas kerem ke birayim. Kerem dar bî ezîzî babetê te ku tu wekî Kurdê Sûrî Belê. Kurdê Roj ava. Belê. Babetê te ser dijî îslamê ne ku an dijî û ev xwe bînim tu dijî partiyê jî. Partî Demokratî Kurdistan. Ez ne li dijî partiyê me, ez neqidarê ez neqidarê partiyê me birayê min ne li dijî partiyê me ez neqidarê partiyê me lê ya îslamê ez li dijî fikrê îslamê me. Kerem ke. Ê dijî kerem dar bî dijî fikra îslamê. Îslametî ne ew e ku tu bêjî gelek cara me gotî meznêt me û melaya û yanî ez ne mela me ez bêjim te ez xwe bikim mela ez ne te ez ji dînê zanim û za ez têra xwe zanim ez kurekî bisilman û kurê hecî hatim. Belê. Wextê tu bînî DAIŞ'ê û serê pêşmergê îna û cemaatê gerîlan û yanî ev ez şekê bo te bêjim ferqa me û êzdiyan nîne em bêjin em bira ne em bêjin em kurd in Îslametî ne ew îslametî ye tu hizir jê bikî tu bêjî ser vê alemê ev e çend sal e enî em bisilman in carekê xelk kurdek me serê îslamê biriye enî serê serê êke êzdî biriye serê êke mesîhî biriye hizira hindê neçe ku bêje daiş îslam. Erê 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 min dîtiya min dîtiya we serê pêş min dîtiya we serê pêşmerga biriya û min dîtiya destdirêjaya keçikê êzîdiya hat kirin û min dîtiya dan pêşiya daiş û jinê êzîdiya li eswaqê nexasta firotin û sikarim nav jî ji te re bêjim yek jê mala şiwan yek jê mala şiwan e jî. Êgo serê pêşmerge jê kirî ne kurdê Iraqê bû. Ala kulî ala kulî ala kulî daiş li gel e qewma li gel bî. Êzidî bi xwe jî li gel bî. Êzîdî ne li gel bûn birayê min ji teqaliyê vala nebêje Êzîdî ne misliman in heta ku li bin ala la îlahe illallah darin şerê Êzîdiya bikin û jinê Êzîdiya li eswaqê nexaza firoşin. Gelek çû bîn gel. Heta ecnebî jî li gel bî. Ne bes ereb. Ê erê di bin kujan alê di bin kujan alê de. Rûs li gel bîn Alman. Kura xwe kura bela xwe ji Rûsa û Mûsa veke ka ji min re bêje di bin kujan alê de. Bin bin erê bin ala Îslamê. Ê. Bin Îslamê bî viya dijatiya Îslamê bikin. Tamam. Baş e ne dijatiya ne dijatiya Îslamê bikin. Be bes Deqekê, deqekê, bes deqekê. Mecalî bide me jî boxim, te jî boxim. Kerem ke. Mana dirist e? Baş e noke heker êke bi navê Êzdî a re bi serê alemê bibirin. Çê bi mirov bêjit Êzdî hemû xerab in. Erê erê wexta ku wexta ku bahweriya Êzîdiya vî tiştî bêjê em nabê Êzîdî ez nabê misilman hemû xerab in. Ez bê bahweriya misilmana bawerîk xerab e. Ne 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 ne. Qur'anê negote serê alemê bibire. Gotiye ku serê alemê bibire. Erê gotiya. Ne ne. Bo min hedîsekê bîne gotiye ev e Qur'an û dev min. Ez ê ji te re ne hedîsê bînim ez ê ji te re ayetê bînim. Gotiye here ser malê alemê de bigire alemê bikuje û serê alemê bibire. Umirtu en uqatilu nnasi heta en yeşhedû la ilahe illallah we enne Muhammeden Resulullah. Mana vê çi ye ka ji min re bêje. Ê bise bise ew ê gotî wextê êk bêt ser mala te de bigire tu dê dîfaê ji xwe kî êk bê ser Bela xwe veke bela xwe veke tu nehatî min bielmînê gotinê erebî birayê min ka mana vê ştegaliyê bêje umirtu en uqatil umirtu en uqatilu nas Tu jî nehatî min bielimînê. Baş e umirtu tu kurê heciyayî tu kurê heciyayî heqe tu cewaba min û bersiva min bidê birayê heval bira. Ew zanim mana wê çi ye tu ne Ka ji min re bêje. Birayê min 700 însan li min û te hesê ka mana wê ji me re bêje. Mana wê ji me re bêje 700 însan li min û te hesê ka bêje mana wê. Ya be bi Xwedê tu nizanê mana wê çi ye. Ez ê ji te re son bixwim tu nizanî. Tu Ê baş e ka ji me re bêje tefsîra umirtu en uqatilu nas heta en yeş Kuro kuro ne hewce. Ne hewcê qirqira vala ye. Yan tê biştexlê, tê bêjê yan jî derkeve. Yekê ji herdoka wextê munda neke birayê. Na na ez dibêjim, ez dibêjim, ez ê ştexale, ez ê, ez ê ştexaliyê bêjim, ez ê ştexaliyê bêjim. Quranê ew tiştê gotî ku Quranê ew tiştê gotî tiştê menfîetê Îslamê de. Quranê negote here serê alemê bibire, alemê bikuje û filan Ê baş e birayê, birayê heval, birayê heval. Ka ji me re tefsîra vê gotinê camêr li min û te Hesên, 750, 760 însan li min û te Hesên. Ji min re tefsîra. Ez, ez erebî bes deqekê, bes deqekê. Ez erebî ne hem mezbît. Ha, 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 min çavê te xwaro. Kurê Heciya vî qasî tu bê ez te çêtir fêm kim û tu negihê toza min û talî te xwe bi devê xwe te xwe heşa derwîn derê xist. Li darî vî qa miletî darî 800 însanî te xwe derwîn derê xist. Belê, belê bi bavê wellah belê çima na wellah. Ba ez dikarim bêjim. Ka te go ez zanim. Te go ez te go te go ez te go ez zanim. Umirtu en uqatilu nas hatta en yeşhedû la ilahe illallah. Emr ji min re hatiye ku ez şerê insana û beşeriyetê bikim heta ku şehadeta xwe bi navê Allah û pêxemberê wî bînin. Kerem ka. De ka dika. Boş e. Tamam tamam. Temam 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 ne eyb ye mirov erebî nezan çunku min min medresa kurdiyê xwendiye ez nabêjim te ez erebî fûl fûl im. Birayê min, tu siba here cinetê, zimanê erebî di bahweriya misilmanan de zimanê erebî zimanê cinetê ye wexta ku tu çûyî cinetê tu nizanê bi horiyê xwe re biştexilî. Tê çilo ji horiya xwe re bêjê ka qedehek av, ka qedehek şerab, ka qedehek eraq. Ne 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 Vêca ew ew tişten ew li dev Rebbil Alemîn e tu nizanî. Gelek mirin erebî nizanin. Neke Ê naçin cinetê li gora gotina birayê min li gora li gora ehadîsê erebî got tu nizan bê erebî tu naçê cinetê ewa te cinetê de wek got însankî ker wî korî lalî û çilo tu hatî welatkî biyanî mana wê tu wilo li te tê. Ê tu birayê xêrî ze pirsê dişte bikim tu nimêj dikê? Elhamdulillah. Mana Bismillah Rahman Rahim. Ka ji me re bêje. Bismillah Rahman Rahim. Tu hinda qesoyekî kenê min te tê Xwedê wekîl. Yanî henî hema tu bêjî ecnebiyekê jî Bismillah Rahman Rahim. Kenê min te tê. Kenê min te tê. Na ez dexîlê te ez dexîlê te kenê xwe bineke. Ka bêje. Kerem bike kenê xwe mineke lo. Tu bi Rebê xwe kî. Ka bêj. Navê Xwedê ye, navê Xwedê ye. Bismillah Rehman Rehîm hede tu tiştekê ewlî dikî bi tu bêjî Bismillah Rehman Rehîm. Gelek car mirov xwarinê jî dixwe vê mirov bêje Baş e, mana Bismillah Rehman Rehîm ji min re bêje. Ne tu kurê heciya yî, ne tu rojê pênc cara nimêj dikê, tu sih rojî rojî girê. Ji min re mana Bismillah Rehman Rehîm bêje. Temam, temam, temam. Bes deqeke, deqeke, deqeke. Tu ne ya êkê, tu ne kefîlê min î, tu bêjî Bismillah Rehman Rehîm çê tu ayetê dînî şûn bikî. Me ewil got ez ne mela me, ez zanim. Ez zanim, ez têra xwe zanim. Ez jî dînê xwe zanim. Ez gele tişta nizanim, ez gele tişta nizanim bo çi ku ez erebî tênagehim. Ev ne eybî ye. Ez gele tişta nizanim, ez erebî, ma heke ez erebî nezanim, ma lazim e ez terka dînê xwe bikim. Kuro tu ne jiyana xwe têgihê. Tu ne jiyana xwe têgihî û tu bi xwe jî ji xwe fêm nakî û tu ji welatê xwe fêm nakî û tu ji dîroka xwe fêm nakî. Ew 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 nanê got tu xwe jî zanê xêrî heval heval ew nanê tu xwe jî bi rastî jî ew nanê tu xwe jî xesaret e. Xisareta ku tu wî nanî xwe. Ji ber ku tu ne li vê jiyanî, tu ne ê vê vê jiyanî, tu ne ê vê vê demê yî. Birayê min heqe tu beriya 100 salî di çêbibûwa. Erê tu? Ez rastî tu gele têgihiştî, tu gelek xwendewarî. Eva sa eva sa heketa welatê xwe viya bo te 17 saeta amo bo ecnebiya neşîştin. Heketa welatê xwe viya bo. Tu li ku de yî niha tu li ku de yî niha tu li ku de yî Neşîştin te wêrê me sehne dikir. niha tu li ku derî niha tu li ku de yî. Niha niha ez li nîvo zaxo me ez li nûke nîvo zaxo me ez li welatê xwe me. De bi Quranê sond bixwe. Bi Quranê bi heqê Xwedê hemî kes min nas kir. Ez li Zaxo me seval Zaxoyî me kurekê berniyas im. Te pisyara kê bikî here bike. Ema pisyara Hanî bike ev Hanî ye milhid. Bêje ka ve xelkê Hanî kê diye. Hanî Hanî ne milhid e. Hanî Kurd kurê Kurda ye û Şerîf kurê Şerîfa ye. Hanî û li ser Hanî û li ser ti biraderê xwe qebûl nakim. Birayê min ji te xalî korê gotin li ser wan. Ti tişkî ji dînê xwe fêm nakî. Kêfa min jê re tê ji ber ku insan a, ji ber ku rast a, ji ber ku ji insaniyetê fêm dikî. Ne munafiq a. Insanetî min negotiye insanetî li dest dev te nine. Min negotiye tu ne insankî Tu bê însan î, lê belê ew fikrê ku tu çûyî serê, ew dînê ku tu çûyî serê bi zorê û esasen Zaxo Zaxoka Dasinya 100 salê Zaxo çênebûye ku hûn misilman bûne hûn bûne misilman esasen. Dihoka Dasinya Zaxoka Badîna bibûre. Birako. Baş e, çavê te maç dikim û te gelkî ji me re şîrove kir. Bazanî çi bike? Quranê dilê min ê teve bi xwe tobe ke rastî ew xwe xwe bi çekê boş ke rastî Xwedê te çi ji kurdîniyê çênakî dilê min ê teve bi Quranê eger te welatê xwe viya ba te 17 saeta melîk nedikirê te te ama neşîştin vêca heke tu heş welatê xwe bikî Min çi min çi nekir min çi min çi nekir min çi nekir min çi nekir min çi nekir 12 saeta min çi nekir. 12 13 saeta tu yê çî ama naşî ser pê xwe bo 300 400 euro. Ji bona 300 çavê xwe veke çavê xwe veke çavê xwe veke ez xwedî met'ama me û met'ama min ji met'amek erqa met'am di vê derê de met'ama min e û çend eşçiyê min in jî eşçiyê min li cem min şixul in û ser berî serê mihê jî ratibê wan ez kim destê wan û ez xwedî terembêl im û xwedî zêr û xwedî zeger im ez ne xwelî li ser im wek te û ez kurd im. Ez kurd im. Dîsef seh salê min li Elmanya min kurdîtiya xwe ji bîr nekiriye. Seh salê min li Elmanya min kurdîtiya xwe ji bîr nekiriye. Ev seh seh rê bidime, rê bidime, rê bidime, rê bidime. Seh salê min di vê xweşiya Elmanya de min kurdîtiya xwe ji bîr nekiriye û hê jî ez dibêjim ez kurd im û ez li ser koka kurdîtiyê mame û li ser esl û feslê kurdîtiyê mame. Ez neçûma bes navê kurdîtiyê tenê li ser te maye zêdetir tişkî der ser te nina. Nimêja te bi erebî ya. Yaw li me bihes. Li me bihese. Ez ne apoçî me. Kî gotiye te ez apoçî me? Ez ne apoçî me lê ez qurbana apoçiya me. Ez ne apoçî me lê ez xwe bi qurbana her şervankî apoçî dikim. Bela xwe veke, bela xwe ji apoçiya veke, apoçiya mijara me ne mijara me apoçiye gotibê apoçî biqulbînê renkî de. Ev Salê got te derbas kirî rojê sed carî tu bê Bismillaha Rehman Rehîm we got tu xebera ji xwe re bidê û tu fêm nakî mana wê çi ye. Şeva te bimînê xweş. Ê wek te saxê mirî ne birayê min. Oxir oxir bê nana nehêdî. Hara derkev hara. Ez nikam wextê xwe sax bin sankî wek te re derbas kim. Bavê Sêlîna bavê Sêlîna tu kanî birakê dexîl tu bi xêr hatî. Bavê Sêlîna birakê min. Ew xwaze kenê xwe bi min bike. Ne berî niham ew mesele got, mesela kerê û gur hal serê hal û disekinê. Bavê Remo di wecihê te de bibûre qut bû zê dîsa kamêrê ji te re bişînim ke ez ev enzam çima qut bû. Bavê Remo bibûre ji cem Xwedê zam ne ji cem min qut bû ne ji cem te qut bû qesûrê efo bike birayê min. Baş e bavê Remo tu bi kurdî tu bi kurdî ştexilê gelo tu bi kurdî fêm kî? Tu bi kurdî diştexilî. Tu fêm kî? Birayê min xebera jî belkî xebera jî ji xwe re dê haya wî jê ne. Dirahijne dirahijne xisne paşla xwe de dibira de niviştin lo. Ew bîkum me navê ard û şekir û tiştê wilo dinivîsî. Ne ayet xwedî ji bira difaa îslamê jî dikî. Ê de ka rab ji ber çavê me lo. Çi bî zanî me mê ku dibene. Ê ne vêje ser wî halî jî de kenê xwe bikê avê yaw avê thenekê vê qandiya xwe kê her kes zanê mana yaw mana bismillah rehman rehîm nizanin yaw ez ê porê serê xwe tev de jêkim. Ê ser youtubê şeva we xweş birayê min batariya min kêm bû çavê we maç dikim ê ser sefha youtubê hûn dikarin werin ser facebookê li me bihesin berdewam bikin silav û rêz ji bona heme temaşevanê min youtube min bersiva we nedabê çavê we maç dikim ji ber ku ez mêvana re meşxûl bûm ser serê.